Metta beşa sêzdemîn. Wê rojê Îsa ji mal derket û li perê golê rûnişt. Elaletekî wisa mezin li dora wî civiya ku ew li qeyîkekê siwar bû û rûnişt. Hingê tevahiya elaletê li qerex rawesta. Îcar Îsa bi meselan ji wan ra li ser gelek tiştan peyivî û got: Cotkar derket ku tov biçîne. Gawa ku wî tov direşand hinek jê ket tenişta rê. Teyr hatin û ew xwarin. Hinek ket ser erdê, kevirî yê ku axa wî kêm bû û ji ber ku ax nekûr bû, ew zû şîn bû. Lê çaxê ku roj hilat, ew kizirî û ji ber ku rayên wî tune bûn, hişk bû. Hinekî din ket nav stiriyan, stirî mezin bûn û ew fetisandin. û hinek ket ser erdekî qenc, hinekan sed, hinekan şêst û hinekan jî 30 qat berdan. Yê ku guhên wî hene, bila bibîse. Îcar şagirt hatin ba Îsa û jê pirsîn. Tu çima bi wan re bi meselan dipeyivî? Wî li wan vegerand û got: Zanîna sirrên padîşahiya ezmanan ji we re hatiye dayîn. Lê ji wan re nehatiye dayîn. Çimkî bi kê re hebe, wê bêtir ji wî re bêdayîn û jê re zêde bibe. Lê bi kê re tune be, tiştê ku pê re heye jî wê jê bêstandin. Ji ber vê yekê, ez ji wan re bi meselan dibêjim. Ew dibînin lê nabînin. Ew dibihîzin lê nabihîzin û fêm nakin. Li ser wan, ev pêxembertiya Îşaya tê cih ku dibêje: Hûn çi qas bibihîzin jî, hûn tu caran fêm nakin. Hûn çi qas bibînin jî, hûn tu caran tê nagihêjin. Çimkî dilê vî gelî hişk bûye, guhên wan giran bûne û wan çavên xwe girtine. Nebe ku ew bi çavên xwe bibînin û bi guhên xwe bibîzin û bi dilê xwe fêm bikin û vegerin ku ez wan qenc bikim. Lê xwezî bi çavên we, çimkî ew dibînin. Xwezî bi guhên we, çimkî ew dibihîzin. Bi rastî ez ji we re dibêjim, gelek pêxember û mirovên rast dixwestin van tiştên ku hûn dibînin bibînin, lê nedîtin. Dixwestin van tiştên ku hûn dibihîzin bibîzin, lê nebihîstin. De îcar godariya mesela yê cotkar bikin. Her kesê ku peyva li ser padîşahiyê dibihîse û fêm nake, yê xerab tê û tiştê ku di dilê wî de hatiye çandin direvîne. Tovê ku ketiye tenişta rê ev e. Ew ê ku li ser erdê kevirî hatiye çandin jî ew e ku peyvê dibihîse û di cih de bi şahî wê qebûl dike. Lê ji ber ku rayê wî tune, tenê demeke kurt dimîne. Gava ku ji bo peyvê cefa û tengahiyê dikişîne, ew zû ji rê derdikeve. Ew ê ku di nav stiriyan de hatiye çandin jî, ew e ku peyvê dibihîse, lê xemên vê dinyayê û xapandina dewlemendiyê peyvê difetisînin û peyv bêber dimîne. Lê ew ê ku li erdê qenc hatiye çandin, ew e ku peyvê dibihîse û wê fêm dike. Ew jî ber dide. Hinek jê sed, hinek jê şêst, hinek jî 30 qat ber dide. İsa meseleyek din ji wan re got. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Zilamekî tovê qenc li erdê xwe çand. Lê çaxê ku her kes dixewde bû, dijminê wî hat, di nav genim de zîwan çand û çû. Çaxê ku genim gihîşt
û berda, hingê zîwan jî xuya bû. Xulamên malxwê malê hatin û gotin: Ez benî, ma te tovê qenc di zeviya xwe de neçand? Îcar ev zîwan ji ku derê çêbû? Wî ji wan re got: Dijminekî ev yek kiriye. Xulaman jî jê pirsî: Tu dixwazî ku em herin û wan aşêf bikin? Wî got: Na, çimkî çaxê ku hûn aşêfa zîwanê bikin, dibe ku hûn genim jî pê re hilkin. Bihêlin bila her du bi hev re mezin bibin, heta dema dirûnê. Wî çaxî ez ê ji paleyan re bêjim, pêşî zîwanê berhev bikin û ji bo şewtandinê bikin gurz. Pişt re genim berhev bikin û bînin bixin embara min. İsa meseleyek din ji wan re got. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Zilamekî rahişt libeke xerdelê û ew di zeviya xwe de çand. Ew liba ku ji hemû tovan biçûktir e, dîsa jî gava ku ew mezin dibe, ji pincaran mezintir e û dibe dar. Wisa ku teyrên ezmanan tên û li ser çiqilên wê bi cih dibin. Wî meseleyek din jî ji wan re got. Padîşahiya ezmanan dimîne hevîr tirşkê ku jinekê ew hilda û xist nav sê çap ar. Heta hemû tirş bû. İsa ev tiştên ha hemû bi meselan ji elaletê re gotin û bê mesele wî tu tişt ji wan re nedigot. Ev çêbû, da ku ew peyva ku bi devê pêxember hatibû gotin bê cih. Ez ê bi meselan devê xwe vekim û ez ê tiştên ku ji damezirandina dinyayê vir ve veşartî mane eşkere bikim. Hingê İsa elalet hêşt û çû mal. Şagirtên wî hatin balê û jê re gotin: Mana mesele zîwana zeviyê ji me re bêje. Wî bersîva wan da û got: Yê ku tovê qenc diçîne, kurê mirov e. Zevî dinyayê û tovê qenc jî zarokên padîşahiyê ne. Zîwan zarokên yê xirabin û dijminê ku ew çandiye jî îblîs e. Dirûn dawiya dinyayê ye û pale jî milyaketin. Îcar çawa ku zîwan tê berhevkirin û di nav êgir de tê şewtandin, di dawiya dinyayê de jî wê wisa bibe. Kurê mirov wê milyaketên xwe bişîne û ew ê her tiştên ku mirov ji rê derdixin û yên ku neheqiyê dikin ji padîşahiya wî bicivînin. Ew ê wan bavêjin nav firna dadayê û li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. Hingê yên rast wê di padîşahiya bavê xwe de wek rojê şewq bidin. Yê ku guhên wî hene bila bibîze. Padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Di nav zeviyekê de xezîneke veşartî hebû. Zilamekî ew dît, dîsa ew veşart. Bi şahî çû, hemû hebûna xwe firot û ew zevî kirî. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Bazirganek li dûrên spehî digeriya. Gava ku wî dûrekî gelek giranbiha dît, çû hemû hebûna xwe firot û ew kirî. Dîsa padîşahiya ezmanan dimîne vê yekê. Tora ku her cûreyê masiyan dicivîne tê avêtin nav deryayê. Gava ku ew tije dibe, masîgir wê dikişînin qerêx. Hingê ew rûdinin, yên qenc dixin salikan û yên neqenc jî davêjin. Di dawiya dinyayê de wê wiha bibe. Milyaket wê bên û wê xeraban ji nav rastan veqetînin. û wan bavêjin firna dadayê. Li wir wê bibe girîn û qirçîna diranan. İsa ji wan pirsî:
ما we ev tiştên ha hemû fêm kirin? Wan got, erê, hingê wî ji wan re got. Ji ber vê yekê her şerîetzanê ku li ser padîşahiya ezmanan hatiye perwerde kirin, mîna malxwê malê ye ku ji xezîna xwe tiştên nû û kevin derdixe. Piştî ku İsa ev mesele xilas kirin, ji wê derê veqetiya. Ew hat bajarê xwe û wî xelk di kinîşta wan de hîn kir û wisa ku ew gelek şaşman û wan got, ev keramet û şehrezeyiya wî ji ku derê ne? Ma ev ne kurê xerat e. Ma navê diya wî ne Meryem e. Ma Aqub, Yusuf, Şimûn û Cihuda ne bireyên wî ne. Ma hemû xuşkên wî ne di nav me de ne. Vî mirovî ev hemû tişt ku derê anîn. û bi vî awayê ew ji wî enirîn. Lê İsa ji wan re got, Pêxemberek ji bajarê xwe û ji mala xwe pê ve, li tu cihê din nebe siyanet e. û ji ber bêbaweriya wan, wî li wê derê gelek keramet nekirin.